Omer roj baş. Rewş li Stenbolê piştî wan xwepêşandan û nerazîbûnên doh yên CHPê. Rewş îro çawa ye? Îro tu xwepêşandanên din hene? Belê roj baş Nalîn, niha wekî ku me bi berfirehî di rapora xwe de jî behs kir, ji heftê Îlonê ve Stenbolê de alozî û her wiha tevlihevî her kêm nebûn. Lê belê em dikarin bêjin ku piştî ku Gürsel Tekinê ku wekî qeyûm hatibû destnîşankirin li ser Serokbajariya CHP ya Stenbolê û di bin kontrola polîsan de derbasî nav avahiyê bû, piştê vê yekê êdî Alozî gelekî zêde bûbûn, mudaxileya polêsan zêde bûbûn. Lê ji doh êvarê ve heta niha êdî tu bûyer û rageşiyeke rû nedayî. Ji ber çi? Ji ber ku Navenda Giştî ya CHP'ê biryar da ku Serokbajariya CHP'ê ya Stenbolê bigire û her wiha biguherîne. Niha Serokbajariya nû ya CHP'ê jî wekî navçeya rêxistina Bahçelîevlerê hatiye destnîşankirin û her wiha Ew Serokbajariya berê ya CHP'ê jî wekî Ofîsa Xebatê ya Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel jî hatiye destnîşankirin. Ozgur Ozel jî wê îro piştî nîvro tê çaverêkirin ku saet sisiyan de jî serdana Serokbajariya berê ya CHP'ê û her wiha yanî ofîsa nû ya Serokê Giştî yê CHP'ê bike. Niha Gürsel Tekînê ku wekî qeyûm jî hatiye destnîşankirin ew jî li wê avahiyê dibêje ku ew ê karên xwe berdewam bike. Gürsel Tekin dibêje em wekî qeyûm nînin lê belê em ê em wekî şandeya vexwendî nin ku em ê partiyê bibin kongreyê. Lê belê Partiya Komarî ya Gel CHP jî dide zanîn ku gel Gürsel Tekin hewl bide ku derbasî avahiya nû ya CHP'ê bibe ew ê her roj wê serokbajariya xwe biguherînin 39 navçeyên Stenbolê heye wê her roj Serokbajariya xwe veguhêzin navçeyeke nû ya Stenbolê. Niha ji xeynê vê yekê jî hejmareke zêde kes hatine desteserkirin. Hejmara wan hêj nayê zanîn nalîn. Ji xeynê vê yekê jî wê sib du roj şûnda wê CHP li navçeya Kadıköy a Stenbolê wê mitîngeke berfireh li dar bixe. Ji xeynê vê yekê jî nalîn. Niha çavê her kesî di siyaseta navxweyî ya Tirkiyê de û civaka Tirkiyê de ev yek tê çaverêkirin. Di 15 Îlonê de yanî piştî şeş rojan wê li Enqereyê wê dadgeha doza derbarê girtina biborin derbarê kongreya CHP'ê de wê birêve biçe. Ew doz jî wek doza Butlana mutlaq tê binavkirin. Eger heyî ku di wê dozê de Kongreya Giştî ya CHP'ê bê betalkirin û her wiha Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel ji kar bê dûrxistin û qeyûm li ser CHP'ê bê destnîşankirin, wekî qeyûm jî navê Serokê berê yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu tê binavkirin. Ger wiha bibe bêguman wê di siyaseta navxwe ya Tirkiyê de wê alozî û tevlihevî her zêdetir bibe. Baş, gelekî spas bo te hevkarê me Omer ji Stenbolê tu li gel me bûyî te zanyarî dane me dest xweş.